Merheba hevalno, em aniha li Sêbînê ne, em ê herin Batmanê rêwîtiya me ji Batmanê heye, di vê rêwîtiya me de em dixwazin ku hûn jî me re bin. Em ê Serê Avê, Midyadê, Kercosê û Hesenkeyfê û vê û Batmanê jî em ê temaşe temaşeyî wekin. Ez dixwazim ku di vê rêwîtiyê de hûn me re bin, em diçin ma hûn nayên. Lawek pir ciwan bûm te gîrim reng pîr û kala Xortek pir ciwan bûm te gîrim reng pîr. Heval em ji Nisêbîn derketin em gihan Ava Spî. Ava Spî weke ku bi gotina Nisêbînî ye serê avê havîna gelekî xilbe ye lê belê îro zivistan e xilbe nîne mirov gelek nînin. Em dixwazin ku heyma tena hûn sê çar dîmena bibînin û hevalno rêwîtiya me Batmanê 100 kîlometre ma. Spas dikim em berdewam bikin. Hevalno merheba rêwîtiya me dewam dike lê pirsgirêkeke me mezin heye gelkî mezin e dibê hûn alîkarî ji min re bikin. Hevalno wextê bername heye hevalê me mitavêjine ber qemer em tavêjine pêş lê belê wextê rêwîtî bê erebe bê mitavêjin telî ez vê qebûl nakim ez şermezar dikim hûn jî şermezar bikin. Em aniha jî gihane Midyadê, em li Midyadê ne. Midyad vê kêliyê gelekî xilbe ye. Em nikarin bisekinin jî wextê me gelekî nemaye. Em dixwestin bisekinin. Wextê me nîne me ji ber wê yekê jî em nasekinin me dewam bikin ber Batmanê de. Spas. Em aniha li neqeba Midyadê û Kercosê me navberek de. Dibêjin bê dewê vê de gelekî xweş e. Me got me jî me got kam dewekî wê vexwin ma rastî xweş e ne xweş e. Qewet be abê. Lê ji razî bîm xêra te. Sax be spas. Dewê me gelekî xweş e. Em neqeba Midyadê û Kercosê ne. Em îşê me karê me dew e. Dew û nanê sêlê. Ev çend sal e ev çend sal e hûn vî karî dikin? Nîzêkê şeş sal em vî karî dikin. Tabî navê vir ji dew tê. Dew. Çawa? Di navê vê riyê ji dew tê. Wala dewê te gelkî çîk ketiye ez tirsim simbêlên bilûtin lê xem nakî. Na dewê me zaf xweş e. Wala hînike xweş e. Destê we sax bî. Afiyet bî ji we re. Sax bê spas. Sax bê spas bira. Em dewê xwe vexwin bere hevalê me jî va dîmenên xweş bikişênê. Aniha em gihane Eskîfê lê belê ne Eskîfa kevin e, Eskîfa nû e. Me jî dixwest ku Eskîfa kevin şanîyo bikin û xwe û ew dîtibane. Lê belê rê qedexe bûn, rê girtî bûn, ew riyê berê girtî bûn, me em jî di rê riya nû re hatin. Niha kê Eskîfa nû xuya dike belkî hûn dibînin heme xanî wek hev in. Lê belê Eskîf ne weke berê xweş e. Weke berê ew xweşbûna wê dîroka wê nîne. Em jî xemgîn in rastî. Eskîf jî derbas bikin em ê biçin Batmanê, em ê li wir jî bernama xwe em ê dest pê bikin vêca. Merheba Valno, ez niha li pêş rûniştî me belkî we ferq kiribê ji ber çi li pêş rûniştî me ez wê jî bêjim we wê nihayekê bernama me dest pê kê dilê min xweş dikin ez wê jî ferq dikim hevalno. Hevalno rêwîtiya me gelkî xweş bû bi rastî me xwest ku serê avê yanî ava spî em şanî we bikin Midyat, Kercos em şanî we bikin. Me ev nehekê kişandin lê belê qisûreke me hebû qisûra me nemêzênin me eskîf nekişa. Eskîf ji ber çi me nekişa? Rê girtî bûn hevalno. Me eskîfa nû kişa lê ne bi dilê me bû rastî em ê wê jî hebijine vîdeoya xwe bi hûn ê bînin. Me dixwest ku em eskîfa kevin jî bikişênin û berdema me dest pê bike hevalno nihakê bi xatirê wan. Merheba temaşevanên me yê hêja, Şahîn Gökçe dîsa li ser ekrana wan. We ji me dixwest ku em herine Batmanê. Bi rastî me we neşikand em hatine Batmanê îro. Batman weke ku dibêjin dibê gelkî xilbe ye vê kêlê zaf xweş e cada wê. Em jî em ê ji xelkê Batmanê em ê gotinên pêşiyan pirsin bê têne ser çi manê wê ji me re bêjin. Rastî mijareke gelkî xweş e. Em dixwazin ku em tiştna ku hûn nizanibin jî em şanî we bikin ku hûn bibînin hûn temaşe bikin. Ku çaya we qehwa we hazir bê. Amade be em dest pê bikin. Abê merheba ji te re. Merheba ser çavera hatin. Ser çav nêşim. Dixwazim pirsekê ji te bikin. Kerem kin ser çavera. Abê karê gotineke pêşiya ji me re bêjî. Gotineke pêşî mesela weke çi? Weke çi dibêjin dibê atasözî tirkî. Atasözî. Bêje te bi kurdî bêjê ma. Bi kurmancî me bêjin. Belê. Kurmancî bê gotin xweştir dibê tê gotin. Na na em dixwazin zaten armanca me çikiya kurmancî ye. Ser zimanê kurmancî em dikin em dixwazin ku jî kurmancî bê. Vêga ser vê gotinê jî ez yekê ji we re bêjim ku nebine yek û nê herine bi yek û yek. Ku nebine yek û nê herine bi yek û yek. Eynî lo ev gotin jî ser mana çi ye mesela ser nava nav aîlekê de nav toplumkê de nav dewletkê de ku yek ji wanekê mesela ku ne bi yek yê herine bi yek û yek herkê cîkî de herin. Wî şeklî ev nakê wile ye ev gotin ser vê gotin e. Newsa. Sax bê spas. Ser çavê me. Qenala me Mîkrofonsuz Youtuber. Bişopîne ser YouTubeê. Sax bê spas qewet be ji te re. Merheba jora. Hûn jî hûnê bêjin? Erê heval. Sax bê heval. Navê te çi ye? Navê min Ramazan e. Ramazan. Dikarê gotinên pêşiya yekê ji me re bêjî? Ez dikarim bêjim yaw. Ka kerem ke bêje. Digo gul firoş ez ê meyana xweş kuna te serxweş min her keş min re bêje te dîne. Wa wallah zaf xweş bû. Xweş û. Dikarê bêjin bê tê ser çi maniyê? Yaw tê ser çi manî mesela got rojke got çû ez te bibînim te ya de te min bibîne. Tu min serxweş bibîne yanî nebêje te dîne. Ew zanbe ku ser te ye. Yanî ser keçikekê ye de em kurikek hevalê xwe dibêjin ne wilo? Ez ser keçikekê Jin û mêr. A ser keçikekê de dibêjim. Ne wilo? Kujan keçika? Keçikeke îşte. Vêga belkî me bîne jî enekê xwe me dike. Lê meyzên deqene te bibîne keçika hevala Remezan wî bibînê. Navê Songul e. Songul. Aynen. Tamam. Malî ava Remezan. Spas. Oğur be İbrahim. Oğur be Jora. Batmanê Batmanê lê bilê gulê lê lê Batmane Kurd daye sîng serdefê porxelekê canê Batmanê xweş e ya. Walla Batman xweş e. Batman xilbe ya. Em ji kê pirsin ji kê pirsin. Merheba Jora. Merhaba ji te re. Serçav nêşin spas. Karê gotineke pêşiya ji me re bêjî. A çê? Gotinên pêşiya. Ê pêşiya na wele nizanim. Ê de wer bêje. Tu nizanî. Kevirê havînê da ket kavînê. Kevirê havînê da ket kavînê. Wextê te nîne mexsa manî te sekine dibane. Wextê te heye? Dare oğur bey. Merhaba abi. Ne zaman aldın? Abi ben ne zaman aldın? Türkiye diştağlı Türkiye jmer ne lazım? Türkiye nikarin bikne ne bername xwe Qabloya me jî serek êlkê li me dieliqê. Pirsgirêk nîne em ê em ê vî şikilkî bername xwe gihênne serî. Hîç meraq nekin. Va xalek vê dê em ê çin bawî. Xalo merheba qewet pêş te re. Sax bê spas. Xalo em karin gotineke pêşiya ji te bistênin weke atasözcükê dikarê ji me re bêjeke bi kurdî. Çi bê wala. Bêne bîra xwe. Ha xalê min kişene çavê xalê min xweş kir. Min ez çi bêjim. Bêne bîra xwe. Ji xwe serê mêşiya jî rûniştim. Ya mişkî dipirsın min ji xwe serê me tê jî. Tu nabêjî ma. Xwedê min E tamam. Çi ye kîje kanal? YouTube xalo. Mikrofonsuz YouTuber. Baş xwedê. Ser YouTube'ê ya. Xwedê işê wela bîne. Sax bê xalo spas. Qewet be ji te re. Xwedê şifayê bidê te. Tu kes naştexlê ya tu kes gotinên pêşiya nizanî. Alo merhaba. Dikarê gotineke pêşiya ji me re bêjî. Alo nikarê em ê ji xalê xwe pirsin. Alo merhaba ji te re. Hala ser çava. Xalo merhaba. Dikarê gotineke pêşiya ji me re bêjî? Nikarê bêjî. Çima hûn nabêjin ya? Qîzara jî bêjin. Ma ciwanê weke we nizanin wê qîz çawa zanibin? Em ê ji we jî pirsin. Merhaba jora. Merhaba ji te re. Heva heval sekinî li me malî heva min kes me nasekinî. Navê te çi heval? Hüseyin. Hüseyin dikarê ji me re gotinek pêşiya bêjî? Na. Çima? Nizanim. Nizanî? Ya bipirse bielima ne tişkî zehmet e. Ez kurmancî zaf dizanim. Tu kurmancî zêde nizanî? Mala te ava. Xwe bielmêne. Tamam? Malî heva Hüseyin. Xalo merheba jora. Hûn karin wextê xwe ji me re veqetênin. Xalo merheba ji te re. Êgom dê merheba bi ser çavan heseknî. Em ê ji avê xwe pirsin tu tinê dipêçe tu tinayî dirxim. Merheba ji te re. Merhaba. Kürtçe Yok. Belê ya. Ben Kürtçe bilmiyorum yani. Kırıkkale. Kırıkkaleliyim. Baş göz üstüne. Tu bi Kurdî zanê xalo? Belê. Dikare gotineke pêşiya ji me re bêjî. Gotinên pêşiya wek atasözî. Atasözü Yeke gorî mezinê me çêtir gerek zanibin. Ciwan nizanin rastî. والله اش kuzanim yani nayê bîra me çi bêjim yani. Nayê bîra te jî. Me çi bêjin ma? Çi bêjin yani. İhtiyar zanin ma. Dibêjin dibê aqlê sivik barê giran e dibê serê gunê çê nehewcê destmalê. Ha serê gunê çê nehewcê destmalê herkes zanê. Lo Tê ser çi manê ka bêje? Tê ser çi manê ew? Ya serê gunê çê yani tiştekî önemsiz gerek de ew neke önemê nediye yani ew. Xwe nexê navde. Xwe nexê navê yani tiştekî dibê ne şeytan bibêne ne qul wallahu ehad bixwîne. Dibê ne şeytan bîne ne qul wallahu ehad bixwîne. Belê. Tiştê ku dizanibê ku tehlike jê heye tê pîşmanlik duymiş bike tê tê pîşman Tê poşman bibê. Tê poşman bibê xwe nexevî işî dibê ne şeytan bibêne ne qul wallahu ehad bixwîne yani. Telafî neke nebe yani xwe zulm negotbane. Sax be spas xal tişkî got bêjî. Rica dikim Xwedê ji te re. Malî ava sax be xalo. Ser çavên Xwedê. Qewet be jora malî ava. Mikrofonsuz YouTuber. Tamam bişopînin. Roja înê li ser ekranê we ya. Xalo dibê ne şeytan bîne ne qul Allahu ehad bixwîne. Merhaba jora. Em karin we bisekinênin. Ji ber got sekinî malî ava pêşî. Navê te çi ye? Navê Mehmet. Ömer. Mehmet. Mehmet. Mehmet abi. Dikare gotineke pêşiya ji me re bêjî. Gotineke çawa mesela? Ya wek atasözü bêjin bêje bi Kurdî, bi Kurdî. Atasözü ne li goriya me çavê? Bi Kurdî. Malî ava. Alo merhaba jora. Hûn em karin pirskê jo bikin. Çima tirsin? Kuro natirsin, naxwazim kem neqe me re de. Mala çima tirsê? Merhaba. Sax be xalo, karim te biseknênim deqekî. Ez ê te seknênim xalo. Em ê hûn ê gotineke pêşiya ji me re bêjin, dixwazin ji mezin a bielmin. Ciwan nizanin. Tu nizanî gotinên pêşiya. Ez ê bêjim. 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 Nerê nerê kal û bava nabe dost û birayê kura. Te ne ev qis lê xew neka wile tê ser wê manê. Oxir bê jora. Em em ji te bipirsin, tu zanî? Kalsın bence. Tamam. Kalsın mı? Abi biraz söyle bu ne abi? Ser çavan abi. Dibe kalsın. Dibe be bimênî. Halo merhaba ji te re. Merhaba. Em karin te bisekinin. Tamam. Sirê nemezî. Na. Estağfirullah. Acil, acil lezgînî îşê her kesî heye. Bi lez diçin. Şê me nîne ya, karê me nîne. Merhaba ji te re. Merhaba. Em karin te bisekinin. Na. Tamam. Em nikarin ti kesî bisekinin. Ti kes gotinên pêşiya nizanî. Ya hûn ê bêjin, hûn ê yekê ji me re bêjin, hûn çi zanibin wê bêjin. Pîr jî. Em bê çi em dixwazin jina jî pirsin rastî. Bernama me li Batmanê berdewam dike. Rastî Batman miletê wê nekê gelekî germ e. Lê belê gelek bersivê me baz didin. Naxwazin bersivê bidine me, ji pirsê me baz didin. Pirsgirêk nîne, em ê berdewam bikin. Va xal nemeyî dîtên. Xalo me ji te pirsî bû te nizanî bim karin ji me bipirsin xalo. Merheba xalo. Ser çav neşûn birayê hebin xalo. Xwedê çavê we tu ji bin hev dû. Navê te çi ye xalo? İrfan e. İrfan, xalê İrfan, dikare ji me re gotineke pêşiyan bêjî. Pêşiye derken? Wek atasözî xalo, ê bi Kurdî. Ê şexalî nemey kevin hene. Mezinê me gotine. Me çi bêjim kî? Eka tişt Ka vêne bîra xwe. Allah tişt ben sozê mêrê berê zanî. Bu yeke tarîhî namine. Erê. Zanî. Weke eser. Yew sozeke nemaye ji kesî re. Güvence nemaye. Güvence nemaye. Tu vê kêlî weke peyam kê didî. Tu dibêjî milet yanî me tişkî bilê wê jî bêje xem nakî. Millet yanî mar deraqê milletê tişkî baş bêje ne baş. Na na xem nake tişkî ba pîs nîne be bi Kurdî bê çi jî bê xem nake em qebûl in. Dibêjin dibê aqlê sivik barê giran e mesela. Weke weke wê nakê hûn nizanin. Na wala em nizanin. Ma goxtiyarê me nizanibin wê ciwan çawa zanibin. Baş, ez xatir Sağ be spas. Maliye va. Tu nizanî? Ser çava. Mikrofonsuz YouTuber. Ser YouTube'ê ya. Bişopîn roja Batman roja înê şika Batmanê tê de ya. Bername Batmanê. Oğur ve galo. Xalê İrfan oğur ve jera. Ev der çi hînik e law. Em nihakî hatin Cada Diyarbekir dibêjin vê dê. Batmanê Cada Diyarbekir. Em ê lê dê em ê ştexilin, em ê peyva kin, em ê pirsa kin. Merheba. Em karin pirskê jê bikin. Hûn ê gotinek pêşiya ji me dibêjin wek atasözcê Kurdî. Nayê bîra we. Tamam malî eva. Dibê nayê bîra me. Me carekê de pirsî nehate bîra we. Ew jî aqlî ne. Xalo merheba jora. Xalo em karin pirs ke jo bikin ev gotinên pêşiya hene em ê kurmanca. Hinkek hûn zanibin yek dok em ji me re bêjin. Wala me tev ji bîr dikin. Çima hûn ji bîr dikin ya? Extiyar nîne ka. Ne dibêjin dibê mezin bêtir zanin ji ber loma ji mezin diپirsin. Batkî nava me de hebûna ew ê zanbûna batkî tine ne em. Batkî tine ne wala xeber. Batkî. Batkî çi ye? Batkî. Batkî ew jî eşîret e. Eşîreka farqî ne. Ez eşîret e. Serçava ne xwe hûn tişkî ji me re nabêjin. Ne bêne pir mezin ke hûn ê yaylamiş ki ca min em ji wan tirsin. Ne ne ê me jî li cem me jî heleqî hene. Midyadê Nisêbînê heleqî zehf in. Xatirê me malî ava. Axsîz ketiba ne ya. Merheba jora. Em karin pirskê jo bikin. Kerem ke. Navê te çi bû? Navê Muhammed. Muhammed. Dibêjin dibê gotinên pêşiya. Atasözü bi Kurdî. Tu zanî hinka got yekê ji me re bêjî. Na wala nizanim ya. Tu nizanî? Nizanim ya. Bielime tamam. Tamam. Roja înê mikrofonsuz YouTuber ser YouTubeê çika me vîdeoya me Batmanê wê parve bê. Lê meyzênin vekî tu bielmî. Ez lê meyzênim bielmî. Tamam spas. Malî eva. Tu zanî heval? Ê got tu zan bike ez çik meşte. Rast e kes zanî ya. Abi merhaba jora. Em karin bisekin deqekî. Na tamam. Eva sekinin. Merhaba jora. Çima xwe din aliya? Abi merhaba jora. Em karin te bisekinin deqekî. Em ê te sekin nabe û neseknî. De her oxir bê ji te re. Ê were ez te biseknînim were. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Navê te çi ye? Navê min Firat e. Firat, tu karê gotinek pêşiya ji me re bêje bi Kurdî. Gotinekê çawa bêje? Ev atasözcüyê bi Kurdî. Ha, ez şerab Kurdî xeber dem. Ha. Mesela çi şerab bêjim? Yeke Kurdî got zanibê ji me re bêje. Çi bêjim tamam şerqî çi? Tê bêjî ne ez ê bêjim tê bêjî. Çi ez çi bêjim şerqî çi? Goro gotin ev atas zanê atasözü çi ye? Wek mesela got bê aqlê sivik barê giran. Yek wilo ji me re bêje. Aqlê sivik barê giran. Tişkî dî bêje. Tamam. Tir elo ji min ka kor xetinê Malatya ye. Ma tiyên Diyarbekir e. Tikandara min tikan vekir. Min anî heft bar şekir. Tewlê nanê di Batmanê de xweş pere kir. Alın demiyorum, kevirê kadînê, bavê havînê, hêjayê çila qanûnê, harabalî derî xatûnê, agir dene ser qelûnê û bira şera bêje kilama me mûzînê. Ev çawa bû? Xweş bû, spas. Malî eva. Eyvallah. Teşekkür dikim ez. Spas, oxir bê. Ta taqîb bişopîne. Mikrofonsuz YouTuber ser YouTubeê. Xalo merheba. Merhaba canım. Wextê te em karin te biseknînin. Em ê gotinek pêşiya ji te pirsin. Te yî bapîrê me, mezinê me, şixalîn gotine zemanê xwe de. Dikarî yeke got zanî bêj me re bêjî. Ez ê çi core bêjim wala nizanim. Tiştek nayê bîra te. Tiştek tê bîra min dawara cot dikir, min gamêşa cot dikir û me şixira dikişand û me gêre dikir û ba dikir û ma ew zeman wisa bû. Ew zeman xweştir bû ne li wext xweştir bû. Wele xweşbûn vêga xweş e yalnız hizûr tune. Hizûr hebûa vêga xweştir bû. Xwedê hizûrê bixê nav me de xalo. Amîn. Malî ava xalo. Oxir bê. Em çawa kin? Em pirsin gelek nizanin. Kam mezênin hinka gozanê ber me bînin. Rastî cana hinka pirsin nizanin belkî yê got ber me veçine û çêtir zanin. Em bêjine wa jî. Em karin pirskê jo bikin. Kürtçe bilmiyoruz. Dem Kurdî nizanin. Merhaba jora. Em karin pirskê jo bikin. Em karin pirskê jo bikin. Merhaba hevalno li me bûyê va rastî lê em naxwazin nihakê jî bernama me dawî bê çunk em ji rêka dûr hatine rêka zehmetî me hatin em dixwazin ku tiştine xweştir jî bikişênin em nihakê hatina devê dikana bahoz yetmişikî bahoz belkî hûn nas dikin şuxlê şanoyê dikê ew jî li vê kêliyê dikaneka kufte vekiriye yetmişikî bahoz dibêje üç quruşe beş köfte em ê derbas çûndir bin em ê bi bahoz re Axiftinekê bikin. Were. Qewet bê. Qewet bê baws. Te nas dikin, tu me nas dikî? Karê we heye, em we nas dikin ama dixwazin kêlîkê bi te re biştexilin. Merheba ji te re. Spas, ser çavara te hatî. Ser çav nêşin. Hevalê kameraman. Hevalê kameraman. Sağ bê. Baws rastî tişê şanoyê şuxlê şanoyê jî dikî. Va te dikana xwarinê jî vekiriya. Em ê pirsa xwe ji te bikin dor em ê ser vê îş texilin. Çê dibî? Çê dibî çê dibî asû tu serbest î. Tamam. Şuxlê wî jî heye. Bawo tu karê gotineke pêşiyan ji me re bêjî? Gotineke pêşiya dibe dijminê bav û kala nabin dostê lawa. Çawa yanî maniya wî? Maniya hê destê. Tamam ka were. Şuxlê wî heye rastî mûçsekinê jî em dev jê naqerin. Ez dixwazim pêşî ser şanoyê bêjim. Belê. Çar sala ez hevalê Hebîb û Deniz, Cemîl. Deniz Deno ye? A. Belê. Me bi hev re me karê şanoyê dikir. Kes li me nedibû xwedî, her kesî rexne dikirin yanî eleştirî. Belê. Kesî nedigot ev ciwan îşekî dikin ka wê çawa em karin alîkariyê bidin wan, em karin çawa bikin. Kesî wisa Piştgirî nebû. Piştgirî tune bû, alîkarî tune bû, tenê heme rexne dikirin û diştexilîn. Ji ber wê awayê jî me jî dev ji şanoyê berda îsal. Sebra me nehat me dîsa yeke xwe nû vekir nîsk performans. We qenc kir nîsk performans nû vebû ne wilo? A ew jî me nû vekir. Em nêzîkî vir em karin her newî dî jî. Em ê her newir jî. Em ê her newir jî Deniz niha li wir e Deno. Deno li vir e. Em ê çin ba Deno jî heval no. Wela kêfa me hat ku em herine ba Deno jî rastî. Tu karê gotineke pêşiya ji me re bêjî? Bû ya du ez bêjim me. Ya du ez jî bêjim xem nayekê. Digo he. Birênê mêrê te depeşî me. Tê berî. Min te dît hate ser bîra min. Digo heft pîrê kurê pîrê hebûn em başê we. Deno bû. Hebîb bû. Tê ser çi manê bira? Ew ji xwe ka ji xwe lê mezê. Em başê me ev e wekî dît tu bifikire. Walla başê û baş xuya dikê ne xerab e ya. Walla xwarina te jî xweş xuya dikê. Xwazî tu deqa tu xwe Hebîb tu bikeve şûnê min de. Hebîb ka were. Telal xira dike, neheqî li me dike. Ya patron ser çênabin. Ez kurtekî çêdikim. Em wî şermezar bikin. Şermezar dikim hemû tişt dikim ez wî. Na ya tiştê na ya. Tu yeke me bêje tu gotinekê me bêje. Divê gava mirov ker be wê her kes siwar be. Wa te ji bo hevalê bahoz got yoxsa? Wala min ji bo bahoz got. Bavê min zerfî ji min re digot nizam ji bo çi digot. Ji bo çi digot nizanî? Na. Elo. Dibê yanî got aqlê te şikîstî xelkê bê xelk Hêdî Ibrahim. Fehmê te fehmê te ji te bê. Tenê heval bimînin. Xwe nêz neke zêde. Tamam. Em ê çi bêjin hevalê bahoz? Pere yanî pere di îşê şanoyê de ye an di îşê xwarinê de heye? Bi rastî pere di her îşî de heye lê me şano ne ji boy pere dikir. Ji boy zimanê xwe, ji boy çend û hunera xwe, kevneşopiya xwe. Yanî ji boy zimanê xwe me dikir bi rastî. Me qet ji boy pere em neçûne şanoyê. Divê mirov çaxê hunerê bikî, divê strana bêjî, pirtûka binivîsênî, şanoyê bikî. Behsa xwe dikî. Yanî çi jî bî divê pêşî armanca wî ne pere be. Rast e. Ewil ne pere pê. Ewil ez karim çi bidime gelê xwe, ez karim bi çawa xwe pêş bixim. Hebîb kofte şewtîn. Hebîb kofte şewtîn, her kofte eva. Bahoz pirtûka wî helbesta jî heye ne wilo? Belê. Navê wî çi ye? Yaşo. Yaşo. Yetmişkî Bahoz Yaşo. Em spas dikin ji bo te. Li cem te heye? Tê diyarî me kê an? Xwedê ez difiroşim. Firoşê. Xem nake. Pirtûka me jî ev e heval. Ez diyarî te bikim. Yeke tenê me ye, ew jî bû nasîb. De xwe ji me re navê xwe jî hez ke, ber wilo îmzalî çêbî. Tamam em spas dikin ji bo hevalê Bahoz. Hevalê Hebîb Kazim. Ser navê kî ji we binivîsêne? Şahînî ez ke, hema têwî ez ke. Na na em ê ser navê mîkrofonsiz youtuber. Navê we her du hejî. Kofte germ e xweş e wela. Di Batmanê de ne di Batmanê de bi xwedê yanî herî ku jî herî ku jî kofteyê weke me tune ne. Bi rastî ê got carekê dixwî cara duwa jî dixwî yanî gelkî diecibênin. Navê heval çi bû? Abdurrahman. Abdocanî ez kam. Wallahi dilê te dixwî. Wallahi te dixwî. Na telaq ha ka veke veke telaq telaq. Sax bî Hebîb Usta malî eva. Spas dikim wallah kofta we xweş bû bi te'm bû. Sermeze sparî ji min dixwazin. Mirî pê dirabin. Mirî pê dirabin. Spas dikim. Rahmetî Hecî Şemsedînê Bêcirmanî Bêcirmanî seyîd in. He seyîd bû. Ser çava, ser sera. Destê we sax bê. Em ê destnîşaneke xwe jî lê Destnîşan. Îro 24 ê ne oğlum? Xwedê gerek wilo bî a. Down Hûn vê derê ji bîr nekin zê. Em ji bîr nakin, em vê gufta xwe ji bîr nakin Hebîb Usta. Û ji bo kitabê jî malî ava. Spas û ser çavê min re. Spas xweş malî ava. Em ê herin nîsk performans. Belê nîsk performans hem ew li milê çapê bizî vira li wir e. Tamam spas dikin qewet bê ji we re. Sax bê spas qewet bê. Hevalê Bahoz û hevalê Hebîb. Nisêbîna rengîn re jî ez gelek silavê xwe dişêm. Divê em ji bîr nekin. Wey ser çava, wey ser serayt sax bê. Şopînerê me wê derê jî em gelekî ji we hez dikin. Sax bê hevalê Bahoz. Qewet bê ji we re. Malî ava. Em ê nehekê herin nîsk performans jî bi rastî em dixwazin deno jî bibînin li wir e. Em ê bîrê jî axifin. Em cem hevalê Bahoz hatin min berê me da nîsk performans. Nîsk performans cihê şanoyê ye, şanoyê dikin. Em dixwazin guherine wê de jî dibê deno jî li wir e. Em ê çin ba deno jî. Pirtûka Bahoz jî distê me de ye. Vay deno, deno çi dikî? Eyvallah, çay tu baş? Saxbê Xwedê ji te razî bê. Em dixwazin pirsna ji te bikin, kêlîkê bi te re biaxivin jî. Em biaxivin. Merheba ji we re jî, eyda pîroz be. Saxbê em ji Nisêbînê tên. Wa ser çava. Silaveke te ji Nisêbînê re nîne? Cê qed kêzik bû qiseyê nemêzin. Kêfa me gelekî ji Nisêbînê re tê. Cihekî qedîm e ji bo me. Em silavê xwe ji Nisêbînê re dişên. Sax bê spas. Ozan Şemsedîn. Gul ma. Gul ma. Zaten moralê me bozixa ji bo na xatirê ez ê bêjim. Tamam. Ez ê bersivê dim. Tamam. Dikare gotineke pêşiyan ji me re bêjî? Yekî tenê dixwaze. Dixwaze deha bêje. Tamam ez ê dosê heb. Deha bêje lê belê maniya yekê bêje me çi dibê? Tamam. Ez deha nabêjim ez ê dosê heba li ser hev de bêjim çi dibê? Mesela ji kepse wa ew jî dixwaze bêje. Navê nîsko ya. Nîsko. Nîsko. Navê nîsk performans. Şikayetê kiriye. Her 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 bala burçî bû. Gotinên pêşiya. Belê. Yê goherê masiya qûnayî şil dibe. Erê. Ne wisa ya? Ne wisa ya. Çawa ya? Çawa ya? Hate got. Lingê wî şil dibe. Kure wî şil dibe. Em zanin qûnayî şil dibe goherê masiya. Tu dika go bigerê lingê zelq dibe. Û ji te re bêjim bav pişta dê her tişta. Û li meydanê mîr û mitirb yek in. Û ji te re bêjim ziman ar e, hem yar e hem neyar e. Û ez hê jî dikarim bidime ser Bûne pênc, ez vêma bûne pênc. Te ji tu dijmerê? Erê. Erê tu jî Xwedê ji te razî ye. Û êgo ker bê wê dayîm wê her kesê ê li wî siwar bê. Û ji te re bêjim yanî hene vêga E tam ka maniya yekê ji me re bêje. Êgo ker bê her kes lê siwar bê ez maniyayê bêjim. Ya çîkê bêje ya got dibê bav her tişt bav pişt e dê her tişt e. Erê. Ka wê bêjim. Ji xwe maniyayê ji xwe tê de ya yanî bav pişt e û dê her tişt e. Yani dê her tişt e yanî bi rastî. Wateya wê ji xwe tê de ye, manayê ji xwe tê de ye. Ne hewce Yeke dî bêje. Yeke dî îlla dibe gerek ez zêde. Dibê tu biştexlên dixwazin tu biştexlî. Ya bi zorê me biştexlên nika. Me sîleh daye bîst. He? Qûna tazî û tembûr dixwazî. Ka wê bêje me ew çawa ya? Çixwe zanin heft kurê pîrê û ji te re bêjim tif kirine beqê beqê gotiye barana Nîsanê ya. Allah. Çixwe xweş e nasa. Allah xweş e. Em bûne hevalê beq û reqa. Ya ama tif kirine beqê beqê barana Nîsanê ya ez dixwazim watayê bêjim. Dibê yekî got bêrû yanî tu tiştekî. Yekî weke bahoz. Vega te lê me pişt bawer zaf. Nizanê pişt te re çi got? Bê Quran na ez naxwazim pişt wî de tiştekî ew bêjim. Min çi digot vega? Te digot tif kirine bahoz? Na te digot tif kirine beqê? Tif kirine beqê beqê gotiye barana nîsanê ya. Yani ku bêrû tu jê re çiqas tiştê pî jî jê re bêje weke ku xweş distên yanî tif kirine beqê beqê gotiye barana nîsanê mesela Tu dibê Allah şükür. Yani te Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür lo. Erê û hal mesela sa. Spas dikim. Ser çava. Çikî got bêjê ma bêjê Nisêbînê. Wallah. Mezine bahoz pirtûka xwe da min ya helbesta. Yani dewekî Diyarî min kir. Dewekî bidne. Çima dew? Piştî got ew pirtûk vexwar di jarê dikeve. Dew jî vexwe tê were ser şê xwe. Erê Quran. Na ew li nebêje. Na sayê na ma rastî. Evê nekê sêm dirxin. Evet sê derxin bela zêde ew nekin. Em spas dikin ji bo te hevalê Deno. Deniz Deno. Katiyekî bêje îca. Katiyekî bêje. Ez yekê bêjim aqlê sivik barê giran. Ya ew yê klasîk in yê gosa mirov. Dibê çind zanê dibê dibê bi gur re dikujin, bi xwedî re dixwin û bi şivan re digirîn. Ha gelekî xweş e. Te behsa kir rovî jî hebû. Yeke dî jî heye digo. Niha nihakê nihate bîra min. Ne xelk ji xelka dirizê tu tê difiroşin. Na ti kesî tişt negotiye tên hakê lê mêzênê. Na na ji xelka hûn ji xelkê dirizê hûn tên. Xelkê Batmanê rastî zêde bersiv nedane ma. Çima bersiv neda were were. Ka were ya haya de nol cem me. Em dixwazin ku ji hevalê jin bipirsin çê nabê? Ji hevalê jin nepirsin wan ne ji vir e. Ji ku ne? Almanya ne. Ka ti yekê bêje ma. Mamosta ji kerema xwe yekê bêje. Eşîka merheba ji te re. Dibê dibê Batmanê kes nizane gotinê pêşiya bêje. Çawa nizane saf gelek zane. Ka bêjin. Ê ka mamosta tu ji were Dil nexwaze çav nabîne. Dil nexwaze çav nabîne ez jî dixwazim tişekî bêjim. Dewê xelkê dilê min rohî nik nake yeke dî mamosta dora te. Bu atışma, ya atışma Kurdî çi bû? Şer. Ew bû şer. Alo pêşbazî. Dibêjî. Yeke dibêje yeke dibêje mamosta. Ya û tu carkê de tu saetî nayê şê Musa. Ku te ew kina min ê. Nayê bîra te. Wala carkê wisa nayê bîra min tu şê rast. Mamosta ji bo roviya jî gotina ji bo mesela. Mamosta telefonê de dimêzêne. Hopya. Na. Ê ê ê min min nos sandine kam. Kam ez gorê bîra te. Mesela Mamostayê şanoyê ya. Ez ne mamostem ez yekî ji rêzê me. Serçava. Ew nifirin el mesela ser nifira. Ka nifirkê bêje. Ya mesela dibêje malê kurb teva bide. Çawa yanî? Malê malê kurb teva bide yanî ew dibêjin ziya jê re dibêjin koramar. Yanî ew nifireka ecêb e. Nifira pîs e. Nifireka pîs e. Bêlo me be. Kesek Ez zanim min ev nifirin we. Dibê malê kurb te vedî. Hem marê kor te vedî. Belê. Ziya dibêjin an jî dibê koramar. Tişkî got dibêje têne bîra te em naxwazin qebat kin. Tamam bigirin basa me xwe dikin hewa werin bay heva hevalekî me. Bêjin hevalê ha jî. Erê. Tê deno gelkî alîkariyê ji me dikî mala ya va. Zaniya me zû dê. Merhaba ji te re. Mamosta navê te çi bû? Mervan. Mervan dikarê ji me re gotineke pêşiyan bêjî? Gotinên pêşiyan. Hûnê hebana tir nedikir. Mesela. Welle vê qasê nayê aqlê min. Ez jî Batmanê nim we got em Batmaniya pirs ke ez Wanê me. Wanê tamam. Baş e dise Kurdiyayê xweş e. Erê erê baş e Kurdiyayê pêşketiye. Kurd pêşketiye em baş Kurdî nizanin em ser kultura xwe nesekinin. Hûn çi ne ser kultura xwe nesekinin? Na welle. Bisekinin. Niha pê ve bisekinin. Ê wele em dixwazin ser bisekinin ema devdora xwe dirênin, hembera xwe dirênin nabe ha. Nikar îmkan tine. Ê me jî îmkan tine bû. Lê va tu dibînî em ji xwe re îmkan çêkir. Em xulekî de ne em ji xwe re îmkan dibînin em weke te bi gotî em kultura xwe pêş ve dibin em çanda xwe pêş ve dibin em. Zilamî. Em spas dikin ji bo deno. Em nîks performans bûn. Me bi Deno re jî axifîne, mamoste re jî, bi hevalê Merwan re jî. Ji bo alîkariya wan spasiya nîks performans dikin. Got hûn Batmanê bin ber riya we bigihê vir. Deverke zaf xweş e. Tişkî got bêjin spas. Tu min dikişênî. Got ma. Bisepse. Tiştek hebû. Hêka klasîk bû ya. Mirov li ser. Ziman li ser koka xwe? Ziman ne ne ne. Dar li ser koka xwe? Ser koka xwe mirov li ser zimanê xwe şîn dibe. Nêvî min got nêvî got? Na. Na. Tam nêvî te got. Tamam. Heval no em hatin dawiya bername xwe li Batmanê. Îro em li Batmanê bûn. Batman xweş bû, mileteyê germ bû. Gelkî em kêfxweş bûn bi vê bernamê. Em çûne ba Deno jî, me Bahoz jî dît, me xwarina wî jî xwar. Heval no hêvî dikim me vîdeoya me xweş derbas bû. Hûn jî şîrovên xwe ecibandinê xwe ji me kêm nekin, rexne jî bikin carina li devera ku kêmasiya me hebe. Wekî dî heval no bibin aboneyê qenala me YouTubeê jî piştgiriya we û alîkariya we lazim e. Ez ji bo her tiştî spas dikim. Bi xatirê we heval no. Matmanê Batmanê lê bilê gulê lê bilê gulê canê.